Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê ku li pey rêça wan bimeşin heya roja dawiyê. 22 meha Cotmehê ji sala 2016 a roja Sebtê li gundê Qerepêçê em vê dersa he dixwênin ji sûretê Îsra ayet 39. Feqehê me got vê kêlîkê li vir hazir in Feqa Muslim, Feqa Bîlal û Feqa Furqan, Feqa Mehmûd, Feqa Hemza, evê he Feqa Îslam, bila xuya bike, ev jî Feqa Rehmî. Belê û hevalê me û xwişk û birayê me jî gul me guhdarî dikin li mala xwe ne. Em selamê xwe ji wan re dişênin û Xwedê xêra wan mezin bike û Xwedê ji wan razî bê. Dersa şevê dî Xwedê Teala gelek tişt ji me re hinek emir kiribûn û hinek yasax kiribûn, heram kiribûn. Êdî ev ayeta îro derheqê wa tiştê bihûrî de ye. Dibê zalîke evan tiştê ku bûrîne, evan tişt û ehkam û qanûnê ku derbas bûne, mimma ewha îleyke rabbuke. Ya Rab, ya Muhammed, avana ew tiştê ku Rabbê te ji te re wehyî şiyandiye bi wasîta Cebraîl, bi wasîta melaîketê xwe Cebraîl avana ji te re wehyî şiyandine. Yanî eva tişta tu ne ji ber xwe dibêjî. Avana ku Xwedê Teala ji te re wehyî şiyandina mînel hikmetî tev de hikmet in. Tev de ilm in, mewîze ne, şîret in, we'z in. Yani guh li wa bikin. Ew tiştê şevê dî çi bûn? Mesela digot çi? Digot zêde dest ne zêde destgirtî ba û ne zêde destvekirî ba. Orta ba. Digot çi? Zarwê xwe ji tirsa feqîriyê nekujin. Gotibû nêzîkî zinayê nebin. Wê nefsa ku Xwedê heram kiriya bê heq wê nekujin. Nêzîkî malê yetîmî nebin, bi zulmen nêzîk nebin. Em vê derê bidine famkirin. Û pîvanê xwe bi edalet bipîvin. Kêl û mêzînê û tiştê ku heya me jê nebê em pey nekevin. Tiştê ku em yeqînî nizanibin. Û li ser wê erdê bi quretî nemeşin. Û soza xwe bi cih bênin. Heger we bi Xwedê re dabê, heger we bi însanan re dabê, wa sozê xwe bi cih bênin. Haydî Xwedê Teala dibê zalîke evan tişta Mimma ewha îleyke rabbuke wanê ku Rabbê te ji te re wehî şandiye. Minel hikmetî tev de hikmet in. Hemî we'z in, nesîhet in. Û ev jî heye. Wela tec'al ma'allahi îlahen axera bi Xwedê re ti îlahê din çêneke. Yanî kesî din neke şirîkê Xwedê. Ji Xuda re şirîka çêneke. Wexta got wilo bike fetulqa fî cehenneme melûmen medhûran tê werê avêtin di cehennemê de tê rezîl û riswa bibê û medhûran tê ji rehma Xwedê werê dûr kirin. Yani Xwe Teala vê tiştî ji pêxemberê me re dibêje ser navê pêxemberî ji me re dibêje yanî ji xwe haşa ji xwe yanî pêxemberê Xuda kesî nake şirîk û ji xeynî Xwedê ji ti kesî dî re îbadet nake. Yanî weke mesela te dît gotineke me kurmanciyê heye dibê dîwar û ez ji te re dibêjim bûkê tu fahm bike. Newno? Îdî Xwedê Teala jî vî tiştî ji pêxemberê me re dibêje ser navê wî lê belê yanî dibê hûn fahm bikin. Ji we re dibêje yanî Xwedê Teala jî vî tiştî ji me re dibêje. Te dît di ayeta ku dilê de bû Ayeta sûretê Nehl de bû behsa digot van muşrika melaîketa dikine qîzê Xuda. Haşa dibê melaîket qîzê Xudê ne no. Haydî vê ayetê vê meselê dîsa tekrar dike yanî ev ya bêbextiyeke mezin e, îftîrayeke mezin e li Xuda tê kirin. Îdî dîsa Xwedê Teala vê tênê bîra me dibê Efa asfakum rabbukum bil benîna ma qey Rabbê we hûn xalis kirine ji zarwa re ji kura re yanî kur dane we û wettexeze minel melaîketî înasen û ji xwe re jî melaîket kirine qîz. Newlo yanî hûn werê dibêjin. Înnekum leteqûlûne qewlen azîmen. Ev gotina we gotineke gunhê wê pir mezin e. Bêbextiyeke zaf mezin e hûn li Xuda dikin. Ya ji xwe Xwedê Teala î munezzeh e, î paqij e ji zar we. Ji xwe zar wê Xwedê nînin. Yanî ne kur ne qîz. Lê êdî yanî vanê ku hûn qîma xwe pê nayênin, hûn qîma xwe qîza nayênin, hûn qîza balî Xwedê ve didin. Ewne yanî ya vana te dît ayeta wir derbas bû ku wextê ku mizgîniya qîzekê ji wa re tê ji fedya wilo madê wa nexweş dibê rûyê wa reş dibê fedî dikin hene nava însana tamam wilo ne ser bilind in te dît wextê ku kurê wî çê dibê keyfa wî tê ji keyfa ji eşqa te dît yanî keyfê dikê. Yani ev ev ya zihniyeta kufrê, zihniyeta cehaletê ye. Însanê bawermend ê Musliman ferq nake Xwedê Teala çi kire nesîbê wî heger kur bê heger qîz bê keyfa wî tê. Bila salih bin, bila qenc bin, bila diriya Xwedê de bin. Kîjan bê ferq nake. Newno. Qîzeke salih bemberê hazar kurê go î ney salih bê new êdil bê. Newno. Bila yek qîz bê, bila salih bê diriya Xwedê de bê û bila ne hazar kurê go ji Xwedê re nabin û bêemriya Xwedê dikin. Yani dibê ev gotina we gotineke mezin e. Innekum letequlune qewlen azîmen. Hûn gotineke mezin dibêjin yani ev ya bêbextiyeke mezin e. Hûn Xwedê dikin. Deydî ev ayet jî gelî feqiya ayeteke pir muhîm e. Dibê weleqed sarrafna muheqeq me eşkere kiriya, me beyan kiriya, me ji we re aniye ber çav fî hazel Quranî di vê Quranê de me gelek tişt bi çi ji we re hewcê me di vê Quranê de ji we re şîrove kirina, me ji we re beyan kiriya. Me ji we re anîne ber çav. Di vê Quranê de hemî mesele bin, ehkam bin, qanûn bin, we'z bin, nesîhet bin, şîret bin, tehdîd bin, mizgîn bin. Yanî me tiştê ku ji we re hewcê me di vê Quranê de me ji we re beyan kiriye, ji bo çi? Liyezekkerû, ji bo ku îbret, însan ji xwe re îbret jê bigirin, ji xwe re şîretekê jê bigirin. Lê belê qismek kafir hene, qismek însan hene, Ve ma yezîduhum îlla nufûran. Ev Quran bêhtir nefreta wa çêdike. Yanî ji Quranê direvin. Ji Quranê nefret dikin, baz didin. Ve ma yezîduhum îlla nufûran. Eynî weka weke çi mîsaleka? Weke heywan e. Heywan tu dengê xwe lê dikî, tu tiştekî dibêjî ji xweyê xwe fam nakî. Ew heywan çi dikî? Baz dide, direvê, serhişka. Eva Xwedê Teala jî van însana teşbîha wan a dike heywan a. Vê çawa heywan baz dide, wê xeberdanê fam nake, direvê. Ev ev însan jî dibê ji Quranê fam nakin, direvin. Ew însanê ku guh li Quranê neke, waz û nesîhetê wê negire, bi eyn weke heywana ye. Ji xwe di ayeteke dî de jî nedigot. Digot hum kel en'amî. Bel hum azallu. Digot avana weke dewaran e. Belkî ji heywana jî daha bêhtir riya xwe şaş kirina. A kêm in, a pîs in. Fêm bû? Evet. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan muşrika re bêje, ji wan kafira re bêje. Lew kane fîh Me'ehu alîhe. Lew kane me'ehu alîhetun eger bi Xwedê re hinek îlahê din hebana kema yeqûlûne her wekî kafir wilo dibêjin yanî ji xeynî Xweda Xwedane din hebane di kaînatê de Îzen wî çaxî lebtexew îla zil-arşî sebîlen wan îlaha wê bixwestana ku hakimiyeta arş a kaînatê bikine destê xwe de. Xwediyê arş ku Allah a, rabin arşê wî yönetimê mezinatiyê ji destê wî bisên. Vêga di dinyayê de wextê ku gelek qiral hebin, gelek mezin hebin, ew mezinê wê dewletê, ew qiralê wê dewletê naxwaze Wî yê dinê bidê erdê reqabetê pê re bike û herbê pê re bike ku wî tune bike. Mezinê dinyayê, qiralê dinyayê, padîşahê dinyayê, sultanê dinyayê bi hev re şer dikin. Dixwazin hakimiyetê hemû bikine destê xwe de. Ê eger got kaînatê de jî deheb xuda hebana, deheb îlah hebana, ji xeynî vî Allahê îlah nedî hebana, ê evan îlaha yek vî îlahî re mucadele kiribana. Ya wê jê xurttir bana. Ê ava got jê xurttir bê wê çawa bê? Yê wî bidine erdê, mezinatî wê kine destê xwe de. Yan jî wextê ku bi qasî wî bin, dengê wî bin, yanî qeweta wî bi qasî ya Xwedê be, dîsê wê bi hev re şer bin, wî li wî ka kî yê, kî yê kê bidê erdê. Newlo. Û yan jî wê jê kêmtir be. Qeweta wa îlaha wê ji ya Allah kêmtir be. Ê wextê ku yek ji van jî bi kêrî Allah Xwedatiyê nayê. Yanî çê nabê deheb yek ji kî xurttir be, yek mezin be, yek hebe. Ji xwe ew ê goyê kîjan xurt be nexwe îlahtî, xwedatî heqê wî ye. Avanê dî heqê wa xwedatî û heqê wa mezinatiyê nîne. Ayeteke din de jî dibê lew kana fîma alîhetanî lefesedeta. Lew kana fîma alîhetun îlallah lefesedeta. Eger ku ji xeynî vî îlahî, ji xeynî Allah îlah ne dî hebane di kaînatê de wê erd û asîman Wê xira bibane, wê ji denga xwe ketana. Wê denga kaînatê xira bibane. Yanî her yekî gotane yonetim bila destê min de bê, ez ê wiha yonetime kim, ez ê wiha bikim. Yekê bê bila havîn bê, yekê bila zivistan bê. Yekê bê bila baran bê, yekê bê bila berf bê. Yekê bê bila şev bê, yekê bê bila ro bê. Yekê bê em ê vî bila cenetî bê, yekê bê bila cehenemî bê. Ava li hev nakin, wê çi bê? Wê bi nav hev dû kin. Mesela weka li ser erebeyekê deheb şofêr çêdibin. Di eynî qoltixê şofêriyê de deheb şofêr rûnin. Ew berê erebê bûr ve bidê, ew bûr ve bidê. Yek pêl qazê kê, pêl frênê kê. Yek dixwazê bisekine, yek dixwazê herê. Wê çawa çêbê? Ew ereba nameşê. Wê qeza bike, wê ji rê derkeve, wê teqla bavêje ne no? Bes mînakekê ka ez ê bêjim belkî ne weke ji berê belkî wilo jî bes. Weke em bibêjin sêda lingekî insanekî, em ê bi yekî dirêj yekî kine sê. Wexta ku birê ve here sêda, em ê bêjin weke xwehromar wê birê ve çê wexta ku Çê nabe, denga wî xirab nabe. Denga wî xirab be, eger di îlah jî ser wê erdê hebin, em ê bêjin duzen terbiyekek nakeve ser wê erdê. Di gundekî de du muxtar nabin. Ne wilo? Di bajarekî de du heb qaymeqam walî nabin. Di dewletekî de du heb cumhurbaşxanî başbeqan nabin. Ne wilo? Ê di kaînatê de jî yek îlah, yek Allah. Ew jî çi ye? Rebbê alemê, Allah. Subhanehu paqijî ji Xuda re bê. Yanî Xwe Teala yî paqij e, yî munezeh e ji çi qat tiştê ku ne layiqê wî ne. Subhanallah manaya wê çi bû? Yanî em Xwedê paqij didêrin ji çi qat tiştê ku ne layiqê wî ne, ji hemû kêmayiyan. Ve teala amma yeqûlûn Xwedê Teala ji van îftîra û bêbextiyê ku kafir li serê dikin, Xwedê Teala ji way dûr e, wî bilind e. Uluwen kebîren bi gelekî Xwedê ji way dûr e. Ev çi? Dengê min ê were? Melis. Tusebbihu lehu semawatu seb'u Her heft asîman û wel arzu û her heft tebeqeyê erdê ji Xwedê re çi dikin? Tesbîhat dikin. Yanî Xwedê Teala paqij didêrin ji wa tiştê ku ne layiqê Xwedê. Tusebbihu lehu semawatu seb'u wel arzu Her heft asîman û erd û we men fîhinne û tiştê di erd û asîmanan de ewana çi dikin? Ji Xwedê re tesbîha dikin. Lê belê Xwedê Teala dibê çi? Hûn tesbîhatê wa fêm nakin. We în min şey'in nîne ti mexlûqat îlla yusebbihu bihemdihî Hemî hemdê Xuda dikin û tesbîhê Xwedê Teala dikin. Lê welakin la tefqehûne tesbîhehum hûn tesbîhatê wan fam nakin. Hûn tesbîhatê wan fam nakin. Vêga wextê ku miho eserekê bibîne, tablokê bibîne, fotoğrafek yan tu xaniyekî tu bibîne û tu hostayê wê nedîtibê jî tê ji wî xanî fahm bike ka Ev ustayê ku ev xanî çêkirî hosta ye ne hosta ye ne no? Wê zanibê. Ê tu bi çawa zanî? Bi duzenê sêret. Wextê ku ew xanî xweşik li hev hatibê edilandin xweşik çêkirin wê bê wela ev hosta hosta ye. Lê wextê ku dîwarê wî xwahro mehro bê û li hev nemêzê û bê pîlan bê bê proje bê wê bê çi? Ne hosta. Ev ya ne hosta ye. Çirax. Ê ka ew ew dîwar Ew xanî, ew eser, ew înşaat. Ustayê xwe dê nîşan da. Ustayê wî çi qeder usta ye, ew xaniyê xeber didê, dibêjê. Mes. Ê ka ew dîwar çawa diştexile, çawa xeber didê? Bi zimanê xwe yê hal dibêjê, ne wilo? Bi zimanê xwe yê hal xeber didê. Yekî şofêr bê. Şofêr bê ne şofêr bê, erebê baş bê. Heger erebê xweşik baş bê, heger ne xweşik baş bê. Ew ereba, ew ajotin dibêjê dibê wela ev ya şofêr e yan ne şofêr e. Mes. Tê em ê bê ma çawa tu zanî ku şofêr e yan ne şofêr e? Tê bê erebe xeber didê. Ya ma erebe çawa xeber didê? Erebê çawa ji te re got? Şeklê ajotina wî, şeklê ajotina wî bi me dê fêm kirin ka şofêr e yan ne şofêr e. Haydî ev tiştê di kaînatê de dar û ber û roj û stêrk û hîv û hemî mexlûqat û dar û giya û şînayî evane her yekê esera Xwedê ne. Mezinatiya Xwedê, esera Xwedê çi dikin? Bi me didin fam kirin. No, no. Lê belê em wa tesbîhê wa em nakin. Haydî gelê însana tiştê di ard û asîmana de hemî tesbîha dikin lê belê hûn qismek însan hûn tesbîhê min nakin, hûn hemdê min nakin. Innehu kane helîmen gafûra. Xwe Teala bêhna wî zehf ferah e. Mesela zû ceza ezab nadê me. Xwe Teala bêhn ferah, sebra Xwedê heye. Nabe kî wî dî Xwedê Sabûr. çi sabûr. Yani sebra Xwedê heye. Mes. Em guneha dikin, bêemriya Xwedê dikin. Xwe Teala bi dest xwe re ezab nadê me. Ezab didê me? Nas. Bi dest xwe re ezab nadê me. 60 salî, 70 salî, 100 salî. Şexsekî tenê li dinyayê 100 salî dimênê, di wî 100 salî de bê çiqasî bêemriya Xwedê dike Xwe Teala bi dest xwe re ezab nadê wî. Çima? Muhletê diyê de dibê belkî ji xwe re tobe bike, wê firsetê diyê de newlo. Mes. Û Xefûren wî di wextê ku tobe bike jî efa wî jî zehf e, gunehê wî dixefirênê. Ev çi? Ka ji temaşevana re bêjin bê deng xweş tê yan nayê? Gelî temaşevana dengê me xweş tê yan nayê? Eger di deng de mesele hebe ka dem Ka demê ji vê demê de sêre. Deng xweş çi sê? Eger deng xweş nayê ji me re bêjin. Em lê borîna. Erê. Ez o bidim sêre derim nêza. وإذا قرأت القرآن يا محمد وەختا گوت قورئانێ دخوێنێ جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة di navbera te û wayê ku baweriya we bi axiretê tune ye hicaben mesturen em perdeyekî wek starekê dîwarekê em çêdikin. Yanî qismek van kafiran wê Qur'ana ku Muhammed ji wan re dixwênê fahm nakin. Tu dibê qey wek perdeyekê di navbera wan û Qur'anê de heye. Çimku ew guhdarîkirina ku guh lê dikin ne bi niyeta ku deqine feydê ji xwe re jê bibînin. Bi çi niyetê? Ji bo ku henekê xwe pê bikin. Îhtîraza li Qur'anê bikin. Tinazê xwe lê bikin. Heqaretê lê bikin. Yanî van kafiran dihatin li Qur'ana pêxember guhdarî dikirin ne ku guhdarî nedikirin. Lê belê ne bi niyeta ku em ji xwe re ders û îbreta jê bigirin. Bi niyeta deqena henekê xwe dibere bikin. Tinazê xwe pê bikin. Erê. Û we cealna ala qulubihim akinneten me qelbê wan me perde kiriye. En yefqehuhu îdî fahm nakin. Wa fî azanihim weqren û di guhê wa de jî giraniyek heye, hes nakin û di qelbê wa de jî wek qirêjekê, wek zingarekê, wek zincarekê, wek perdeyekê heye, qelbê wan hikmetê vê Quranê fahm nake. Çima jî? Çima fahm nakin? Ne bi niyeta ku ji xwe re îstîfadê jê bisê, ne bi wê niyetê lê dimêzêne. Hincetekê nebe bibe xwe xeletî kewa bî. Erê. Û we îza zekerta rabbeke fil Qur'anî wehdehu wexta ku tu di Qur'anê de tu behsa yek îlahî dikê, tu behsa yek xwedayî dikê, tu behsa yekîtiya Allah dikê, wellew ala edbarihim te dît bi şûn xwe ve zîvirîn pişta xwe dane te û nifûren jê reviyan, ji te nefret kirin. Wextê ku te behsa yek îlahtiyê, te behsa tewhîdê te kir û te dev avête pûtê wan, Te dev avête taxûtê wan, te dev avête senemê wan, te dev avête dînê bav û kalê wan û te behsa yek îlahî te kir, çi dikin? Te dît pişta xwe dane te ne li hesabê wa hat. Wexta ku min got la îlahe îllallah hingî hemî kewle pişta Belê. xwe dane min. Hingî Xwe Teala dibê Nehnu a'lemu bîma yestemi'une bîhî. Em dizanin ka van kafira bi çi niyetê tên guhdariya Quranê dikin. Em dizanin. Nehnu a'lemu em dizanin bîma bi wî sebebê ku yestemi'une bîhî ku tên lê guhdariyê dikin. Avane bi çi niyetê tên guhdarî dikin? Bi niyeta ku werin henekê xwe pê bikin. Ê loma lê fehm nakin. Fehmû? Nehnu a'lemu bîma yestemi'une bîhî. Em çêtir dizanin ka bi çi niyetê tên guhdariya Quranê. Iz yestemi'une îleyke wextê ku tên guhdariya te dikin. Ve iz hum necwa îdî bi dizî ji hev re xeber didin, ji hev re dibêjin. Iz yequlu zalîmûn evanê zalim bi dizî ji hev re dibêjin çi? Dibê in tettebi'ûne illa reculen meshûren. Dibê win li pey însanekî sihr lê hatiye kirin. Yanî yekî dîn a, yekî sihîrbaz a, sihr lê hatiye çêkirin, ne li ser hişê xwe ye, nizanê çi dibêje ev Muhemed haşa. Yanî bê ma ji hemiya hûn li pey yekî wiha diçin. Avan kafira tên li Quranê guhdarî dikin bi dizî û gohenekê xwe pê dikin û jev re dibêjin çi? Ya dibê hûn biya hûn li pey yekî meshûr ku sihr lê hatiye kirin. Hûn pey wî diçin. Hatiye xapandin, hişê wî ne li serê wî ye, aqilê wî ne li serê wî ye. Êdî xwe teala dibê unzur ya Muhammed mêzêna keyfa zarabu lekel emsala avana çi orneka çi nava bi te ve dikin. Jê re gah dibê çi? Dibê sehîrbaz a. Gah dibê kahin a. Gah dibê şair a, dengbêj a. Gah dibêjin î dîn a. Gah dibê virek a. Yanî van navan te dibênin. Te ji xwe re lê mêze nêdî. Fezellû a van însana ji riya rastiyê derketina, riya xwe şaş kirina, fela yestetî'ûne sebîlen îdî qeweta wa tune ya ku riya xwe rast bibînin. Em ê bêjin sêde dema ku nexwe însanekî em ê bê teleba Bide yê ku xeber de. Xwest ku em ê bêjin çîk bike mesela Quranê ji însanan re bêje sêde em ê bêjin nexwe gerek hazir bê ku mesela ji va lomê ku însan wê lê bikin gerek ji va tişta re jî hazir bê. Rast e bê çawa ev nav van lewma li pêxembera hatiye kirin wê li wî jî wê were kirin ne? Û dîsa ev kafir dibêjin, Weqalû, evan kafira dibêjin, Eîza kunne îzamen, ma çawa wextê ku em bûne hestî, we rufaten, û em riziyan, em bûne xwelî, Eînna lemeb'usûne xelqen cedîden, ma em ê çawa careke dî ji nû ve wene sax kirin? Welê dibêjin. Yanî wextê ku em di tirbê de em riziyan, em bûne xwelî, em hûr hûr bûn, ma careke din em ê çawa ji nû de em ê wene saxkirin, em ê çawa ji nû de wê Xwe Teala me çêbike. Wilo dibêjin. Û di ayeteke dî de dibêje sêda, Bê eyza ma mîttu lesewfe uxrecu heyya, bê wexta ku ma mirin bê em ê çawa derbikevin, îdî bê ewela yezkurî însan ma qey însan ji xwe re bîr nayêne ku enna xeleqnahu min qeblu me berê wî xuliqandibû welem yeku şey'a û halûkenî û ne tiştek bû jî me wî xuliqand. Belê jî Xwe Teala di wê ayetê de cewaba wa didê. Yanî avane dibê ya ma çawa em ê wene xuliqandin? Îdî Xwe Teala cewaba wa didê dibê çi? Ewela yezkurî nas. Ya dibê ma hûn nayêne bîra xwe, berê hûn tune bûn, hûn ji tunebûnê Anîne vê dinyayê we çêkir çênekir. Ji tilopek av di mal zaroka dê de di zikê diya we de xwe teala hûn çêkirin çênekirin. Hûn çêkirin. Ê ew xwedayê ku karibê vê çê bike, karibê we ji tunebûnê bênê, piştî mirina we karê ji nû de we çi bike? We carekî dî karê we dîsa sax bike. Yanî ne tiştekî zehmet e li ba Xwedê. Tamam. Haydi ya kurmancı. Nereye bizim? Neka ya kurmanciyan bixwînin. Ya Muhammed. Xwazê ka bîne bila bibîne. Xuya dike halo. Nawla yaziya wê. Halo çê wê. Neka te nîşan. Ya Muhammed. Ha ev Ew hîkmet in ku Xwedayê te peyama wan daye te û digel Xwedê îlahekî din negira. Piştre tu dê şermezar û qewitî û di dojehê de bê werkirin. Dojeh navê cehnemê ye. Ma Xwedayê we ji we re kur û ji bo xwe jî ji ferîşteyan, ferîşte navê melaîketa ye, Qeç bijartina. Bêguman hûn gotineke gunehmezin dibêjin. Son dibe. Me di vê Quranê de qise, peyman û gef eşkere kirine. Da ku kafir aqil bigirin. Hal ev e ku ew ji dûrbûna wan a ji heqiyê pê ve tu tiştî li wan zêde nake. Yanî evê Quranê me gotiye bila ji xwe re aqil jê bigirin, bêhtir çi dikin? Ji Quranê dûr dikevin, nefret dikin. Bibêje, Eger digel Xwedê hin îlahê din jî hebûna, wekî ku ew dibêjin, Wê çaxê wan îlahan dê li rêyekê bigeriyana da ku xwe bigihandana Xwedanê Erş. Xwediyê Erş bû kî? Xwedê Teala. Da ku ew bikuştana û milkê wî jê bistandana. Yanî heger ku îlah nedî hebana wa îlaha wê çi kirana? Wê bi vî Allahî re wê mucadele kiribana û wê mazinatî kiribana destê xwe de. Ê ê ka ana tiştekî werê çêbûya? Na. Ê na xwe tê fêmê ku îlah nîne. Ana ku hebana wê bi hev re mucadele û reqabet kiribane. Ê wextê ku reqabet jî kirin wê yekî yek zora wî bibane. Ê va tiştekî wilo çênebûya. Ê na xwe tê fêmê Allah yekî bi tenê ne wilo? Allahu wahid. Erê. Xwedê ji her kêmasî û pûçiyê pak e û ji van tiştên ku ew dibêjin bilind e û mezin e. Erê. Heft asîman, cîhan û her ên ku di nava wan de hene Xwedê tesbîh dikin, ji her kêmasiyê pak didêrin. Çi tiştê heyî her bi pesnên tekûz Xwedê dipesinînin. Û ji her kêmasiyê wî pak didêrin. Lê belê hûn tesbîhê wan fehm nakin. Bêguman Xwedê bênfereh e û gunehjêbir e. Helîm, yanî bêhna Xwedê fereh e, ceza û ezab zû naşiyêne ser gunehkaran e û gunehjêbir e, guneha jî çi dike? Ji insana Guneha jî efû dike. Ya Muhammed! Dema tu Quranê bixwînî, em perdeyeke veşartî dixin navbera te û wanên ku bi axiretê bawerî nayînin. Ji bo ew Quranê fêm nekin, em perdeyekê datînin ser dilên wan û em giraniyekê datînin ser guhê wan. Dema tu di Quranê de bes Xwedayê xwe bi bîr tînî, bêhna wan teng dibe û li pişt xwe vedigerin û diçin. Fêmû? Wê dema ew li xwendina te guhdarî dikin û dema yên zalim di nav xwe de pistepistê dikin, dibêjin, Bes we daye pey zilamekî sêhrlêkirî, yanî ku sêhr lê hatiye kirin. Dibêjin, Bes we daye pey zilamekî sêrlêkirî. Em bêhtir dizanin ka ew bi çi armancê li te guhdarî dikin. Yanî ji bo çi li te guhdarî dikin em pê zanin. Bi çi niyetê? Yanî henekê xwe pê dikin. De binêra ka derbarê te de çi mîsala tînin, çi nava bi te ve dikin. Ji ber vê yekê Wan bi van bêbextiyan riya heq winda kir, êdî ew hîç nikarin rasterê bibin. Rasterê, yanî riya rast. Muşrikan înkara qiyametê kir û gotin, Ma rast e, dema ku em bibin hestî û ax, ma em ê dîsa wek mexlûqekî nû bêne vejandin. Yanî ma me wina sax kirin, wilo dibêjin. Êdî cewaba vê ewka wan. Xwedê Teala wê ayeta pêş de wê ana bidê bi xêr dersa siba înşallah em ê bidin û di gelek ayetê dî de Xwedê Teala caba wan daya dibê ew Xwedayê ku ji tunebûnî we çê kiriya karê ew Xweda cara dua jî we ji nû de sax bikê. Belê. Tamam. Em îro jî gihana dawiya bernama xwe. Dersa me îro jî xilas bi tewfîqa Xwedê. Û van hevalê me ê ku li me guhdarî dikin, halê hazirê ku em waz nas dikin ji dora Xelîla hene, ji Stenbolê hene. Ji te re bêjim ji Îzmîrê hene. Wala ji ku de dî. Xwedê ji wa razî bê. Ji xwe em mala xalê Ûsib em ji vir selamên xwe ji wa re dişênin. Ê dêrişî ewana her ro her şev me mala xwe dikine mêhvan me bi tenê nahêlin Xwedê ji wa razî bê. Xwezî mumkun bana me li vê dirê me çakek jî ji we re îkram kiribana lê ne mumkun e. Xwedê Teala ji wa tev de razî bê. Em selamê xwe ji xalê wî Sib re û ji malbata wî re em ji teva re dişênin û wekî dî jê gul me guhdarî dikin Xwedê ji wan razî bê. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma ehlî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.